Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bo yê nav û nîşanê. Malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê heftê Nîsanê ye. Gudariya deng û basên girîng yên wê hefteyê bikin. Duşemê du dê Nîsanê Dilovan Îdrîs Barzaniyê 52 salî Birayê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li ber nexweşiya dil li Hewlêrê koça dawî kir û li devera Barzan wî tesmîlî axê kirin. Nêçîrvan Barzanî û Dilovan Îdrîs Barzanî cêvî bûn û her du bira 21 Îlona 1966 an li Herêma Barzan ji dayik bûbûn. Dilovan Îdrîs Barzanî nûnerê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê Karûbarên Civakî bû. Dilovan Barzanî zevicî bû, bavê çar zarokan bû. Duyemîn roja şîna Dilovan Barzanî de Serok Mesûd Barzanî, Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî û hejmarek zêde ji endamên malbeta Barzan pêşwazî li beşdarên şînê kir ku ji seranserê Başûrê Kurdistanê, Îraqê û ji dervayê Îraqê ve bo sersaxî xwestinê hatibûne Hewlêrê. Her çend ku merasîma xatirxwestin ji Dilovan Barzanî tiştekî civakî bû lê zêdetir dalê siyasî de axaftin li ser hate kirin. Siyasetvanên Başûrê Kurdistanê û Îraqê jî dasteke bilind de di merasîma taziyayê de amade bûn. Hemû aliyên Kurdistanî yên beşdar di şîrê de behsa yekrêzî û yekxistina nav mala Kurd kirin. Serokkomerê Îraqê Fuad Masûm piştî beşdarkirina di şînê de peyamek ragihand û got, Êdî pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê de baş bin. Kesayetî û partiyên siyasî herwiha rayederên welatan ji ber koça dawî ya Dilovan Barzanî sersaxî ji Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re xwestin. Aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê, Destaya Cîbicîkar ya Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem, Partiya Demokrata Kurdistanê Bakur, PDK Bakur, Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, Partiya Demokrat ya Gelan hdp, kurê Qazî Mihemed yekemîn Serokê Komara Kurdistanê ya li Mehebedê, Elî Qazî Mihemed, Mîrê Êzdiyan li Kurdistan û Îraqê û Ciyanê, Mîr Tehsîn Seîd Elî Beg, Sekretarê Polîtbîroya PDKê Fazil Mîranî, Cîgirê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Qubad Talebanî peyamên serxweşiyê Serok Barzanî û Serekwezîrê Herêma Kurdistanê re şandin. Serekwezîrê Îraqê Heydar Ebadî di pêwendiyeke telefonî de sersaxî Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re xwest ji ber koça dawî ya birayê wî Dilwan Îdrîs Barzanî. Serekkomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan, Serekwezîrê Tirkiyê Binalî Yildirim, herwiha Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu, Wezîrê Derve yê Îranê Mihemed Cewad Zerîf, Wezareta Derve ya Amerîkayê û Baylozê Amerîkayê li Bexdayê, Baylozê Koreya Başûr yê Îraqê, Hikûmeta Holanda ji ber koça dawî ya Dilovan Îdrîs Barzanî daxwaza sersaxiyê ji Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re kirin. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan li gel parlamenter Osman Beydemîr, Feleknas Uca, Îmam Taşçiyer û Hevserokê Kongra Civaka Demokratîk Berdan Ozturk roja Înî serdana Herêma Kurdistana Îraqê kirin. Gor agadariyan şandeya HDP'ê du rojan li Hewlêrê û rojekê jî li Silêmaniyê bimîne. Parlamenterê HDP'ê yê Amedê Îmam Taşçiyer da zanîn ku armanca çûyîna wan bo yekitî û tifaqa Kurdan e. Şanda HDP'ê li Hewlêrê bi Mesûd Barzanî û Nêçîrvan Barzanî re hevdîtinan kirin û li Silêmanî nûnerê YNK'ê û Goranê re jî civînan çêkirin. Hêjayê bîrxistinê ye ku şandaya bilind ya HDP'ê herî dawî di 21 Îlanê 2016 de Serokatiya Selahedîn Demîrtaş çûbû herêmê û bi Serokê Herêmê yê wê demê Mesûd Barzanî re civînek darxistibû. Hat ragihandin ku Amerîka û Herêma Kurdistanê ji bo vegera hêzên Pêşmerge bo Kerkûk û navçeyên wê li hev kiriye. Li gor agahiyan hefteya pêşiya me Pêşmerge vedigere Kerkûkê. Berpirsê Yekgirtûya Îslamî ya Kerkûkê Ednan Seyîd di xaftina xwe de gotiye, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Amerîka li hev kirin û dê hefteya pêşiya hêzên Pêşmerge dê vegerin Kerkûkê. Wezareta Pêşmerge red kir ku ti hêzeke Pêşmerge vegeriya bi Kerkûkê û got, Her rêkeftinek ji bo vegera Pêşmerge ji bo Kerkûk û navçeyên Kurdistanê yên derveyî îdara herêmê ku ne biriya wezaretê be em ê red bikin. Wezareta Pêşmerge ragihand ku haya wan ji vegera hêzên Pêşmerge ji bo Kerkûkê tune ye û her rêkeftinek ku ne biriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Pêşmerge be ev ê red bikin. Cîgirî Serokê Fraksiyona Partiya Demokrat ya Kurdistanê di Parlamentoya Iraqê de ragihand, Ti hêzeke Pêşmerge venegeriya Kerkûkê û pdk bê ala Kurdistanê venagere Kerkûkê. Hin dezgehên medya Iraqê belav kirine ku hêzeke Pêşmerge ku ser Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê waye pevrêzî li gel Bexdayê vegeriyaye Kerkûkê. Ajansa Reuters ragihand ku şandeke Brîtanî serdana bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê kir û li gel berpirsên Rêveberiya Bajêr û berpirsên pêwendiyên derve yên Rêveberiya Xweser Cizîrê civiya. Şanda Brîtanî şejmarek ji parlamenterên Partiya Kar pêk hatiye ku di ya mezintirîn partiyên opozîsyonê ne li Brîtanyayê. Şanda Brîtanî li Kobanê ji aliyê Hevserokê Kantona Kobanê Enwer Mislîm û Bêrîvan Hesen ve hate pêşwazîkirin û rewşa Kobanê piştî şerê DAIŞ'ê tevdîtinê de hate gotûbêjkirin. Karbidestên Brîtanyayê ser bûyarên Efrînê jî axivîne. Serokê Desteyê Pêwendiyên Derve yê Kantona Cizîrê Ebdulkerîm Omer ragihand, Şanda Brîtanî piştevaniya xwe ji bo ezbûna Rêveberiya Xweser eşkere aniye ziman. Ewî got, Şanda Brîtanî soz daye ku mijara Efrînê di nava parlamentoya welatê xwe gotûbêj bikin û bêdengiya hikûmeta Theresa May ser van bûyaran bi dawî bînin. Endamê Parlamentoya Brîtanyayê Partiya Kar tekez kir ku helwesta wan eşkere ye, ew jî divê ezmûna ku li wê navçeyê heye divê were parastin. Wan ji bo piştgiriya gelê Kurd serdana xwe pêk anîne û êdî dê di Parlamentoya Brîtanî jî piştewaniya xwe ji bo Kurdan pêz bikin. Endamê Encûmena Heveratina Efrînê Zuher Elî ragihand, ji Kongreyê Heveratina Efrînê 30 kes jî hatin hilbijartin û niha navê wê bûye Encûmena Sivîl ya Efrînê û erkê wan yê destpêkê jî pêşkêşkirina alîkariyên bilez ji xelkê Efrînê re ne. Derbarê girtina welatiyên Efrînê û bi taybet wênegir Dilşan Qerejol ku ji aliyê grûpên çekdar ve hatiye revandin, Zuhêr Elî da zanîn, dehan xort û keçên Efrînê hatine girtin û ev ji bo azadkirina wan de aliyê Tirkiyê û grûpên çekdar re di pêwendiyê de ne. Ameje bi vê jî kir li gor agahiyên wan dê Dilşan Qerejol demeke nêzîk de bê azadkirin. Derbarê vegerandina xelkê ji Efrînê re Zuhêr Elî da zanîn, heta niha komên wan yên li ser erdê karîne nêzîkî 300,000 welatiyên Efrînê vegerînin Efrînê û niha nêzîkî 150,000 welatî jî bendê ne ku vegerin Efrînê. Endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê diyar kir jî ji roja derbasbûna artêşa Tirkiyê û çekdarên opozîsyona Sûriyê ve gelek dizî, talan û binpêkirinên mafê mirovan rû dan û komîtên vê encûmanê ev binpêkirin hemû belge kirine û ji bo çareseriya wan jî ev hevlên xwe didin. Piştî dagirkirina Efrînê di roja nozdeh Adarê de, beşek ji Efrîniyên li Tirkiyê dimînin kongreyek li bajarê Dilokê li dar xistin û encûmaneke sivîl ji bo hevkariya xelkê Efrînê damezirandin. Berdevkê Kongreyê Rizgarkirina Efrînê Hesen Şindî got, Hinek îdîa hebûn ku hikûmeta demkî ya opozîsyona Sûriyeyê Kurd nexwestine Lijneyê Çavdêriya Damezirandina Encûmanên Herêmî yê Efrînê û Şindî bin û ewî berdewam kir, Kurd nehatine bidûrxistin lê kargeheke ji bo Efrînê çêbûye ku hikûmet, opozîsyon û hinek kesên Meclîsa Rizgarkirina Efrînê û ev jî di nav de ne ku bi çavdêriya Tirkiyê van hemû endamên meclîsên herêmî yên Efrînê û navçeyên bibijêrin. Serokatiya Encûmana Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê YNKS û endamê Desteya Siyasî ya Hevbendiya Niştîmanî ya Hêzên Şorêş û ya Rikbereya Sûriyê derbarê têkiliyên navberê YNKS û Meclîsa Rizgarkirina Efrînê de axiftîbû û gotibû ku Ewan wek yên kesê ti têkiliya wan vê encûma wan ya tune ye, xelkê Efrînê ji xwe re çêkiriye. Bi dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û çekdarên opozîsyona Sûriyê ve 18 Adarê de xelkê Efrînê ji ber êrîşan neçar bûn ji gund û bajarên xwe derbdar bibin. Li gel vê jî hejmarek ji çekdar û malbetên Ereb li malên Efrîniyan hatin bicîkirin. Gor zanyariyên ji nava Efrînê li navçeyên Cindirêsê 80 mal ji aliyê çekdarên opozîsyonê ve hatine desteserkirin. Heta niha jî 40 mal malbetên çekdarên tê de bi cî bûne û rojane hejmarek malbet ji wan malan tên bi cî kirin. Navçeyê Şiyê û gundên Qermitlik, Senêrê û Enqelê jî nêzîk 50 mal hatine desteserkirin û hejmarek malbetên Ereb jî lê hatine bi cî kirin. Her wiha li gundê Atmana de, li Çelemê 20, li Îskat de, li Qitmê jî 15 malbet hatine bi cî kirin. Ji alî xwe ve berî çar rojan Ravengeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand, Çekdarên Feyleqa El Rehman ku bi serokatiya Rûsyê ji Xûtaya Rojhilat hatibû derxistin, gel malbetên xwe li Efrînê hatin bi cî kirin. Artêşa Tirkiyê û çekdarên opozîsyona Sûriyê di roja bîstê Çileya borî de dest bi êrîşa Efrînê kir û di roja hejdê Adara borî derbazî Efrînê bû. Li gor amarên Netewên Yekgirtî nêzîkî 200,000 Efrînî ji malên xwe derketin û koçberî navçeyên Bakurê Helebê wek Nûbil, Zehra û devera Şeybayê bûn. Ji çend rojan ve Serokatiya Rûsyê rêkeftinek di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên opozîsyonê nêzîkî 200,000 çekdar û malbetên wan ji Xûtayê Rojhilat derketin ber Bakurê Sûrî û parêzgehê Îdlibê hatin veguhastin. Dozgeriya Giştî ya di Dadgeha Bereweniya Gel de li Bakurê Sûriyê bi daxuyaniyekî de ragihandiye ku piştî giliyên xelkê Efrînê li dijî endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê YNKS û li dijî Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Yekîtî wan biryara girtina her yek Sekreterê Partiya Yekîtî û endamê Komîteya Pêwendiyên Derve yê YNKS Îbrahîm Biro û endamê Polîtbûroyê Yekîtî û endamê Serokatiya Hevpeymaniya Opozîsyona Sûriyê Fuad Elîko daye. Di wê daxuyaniyê de her du serokên Partiyê Yekîtî û YNKS hatine tometbarkirin ku destê wan di êrîşê li ser Efrînê de hebû û wan piştewaniya dagirkirina Efrînê kiriye. Ji ber wê yekê jî wan biryara girtina her du serokên YNKS'ê daye. Ji aliyê xwe ve her du serokên YNKS'ê wan tometan red dikin û dibêjin ku biryarên rêveberiya xweser ne rewe ne û tometên wan bê bingeh in. Li bajarê Stenbolê 25 endamên Partiya Demokratîk ya Gelan hatin desteserkirin. Asayîşa Stenbolê bi ser awaya HDP'ê ya Şaxa Aycîlerê de girt û di nav awayê de lêgerînek berfireh kir. Di encama operasyonê de hevserokên Avcılarê yên HDP'ê Şebnem Degerlî û Mehmûd Çakan jî di nav de 25 HDP'yî hatin desteserkirin. Heta niha nayê zanîn endam û rêvebirên HDP'ê çima hatine desteserkirin. Lêpirsîna wan berdewam dike. Deng û behsên cîhanê. Roja sê Nîsanê Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn tevî şanda li gel wî gihîştin Tirkiyê û Cigirê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Ahmet Yildiz li firokexanayê pêşweziya Pûtîn kir. Piştî hilbijartinên Serokatiya Rûsyê serdana Pûtîn ya pêşin bo Tirkiyê ye. Pûtîn li Koşka Serokkomeriyê bi merasîmeke fermî ji aliyê Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ve hat pêşwezîkirin. Erdogan û Pûtîn bi rêya vîdyokonferansê beşdarî merasîma avakirina bingeha Sentrala Atomî ya Akkuyu bûn. Piştî civînê bi hevserokatiya Erdogan û Pûtîn dê civîna Konseya Hevkariya Asta Bilind ya Komara Tirkiyê û Federasyona Rûsyê hate kirin. Piştre roja çarê Nîsanê lûtkeya serokên Rûsya, Tirkiye û Îranê çêbû. Piştî lûtkeya serokên Rûsya, Tirkiye û Îranê ya ku li Enqereyê bi rê ve çû, her sê welatan daxînîk hevpar da ku van dê tekez kir ji bo parastina yekitiya axa Sûriyê ev hemû hevlên afirandina rastiyên nû li qadê yên ku di bin kirasê têkoşîna li dijî terorê tên kirin red dikin. Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn, Serokê Îranê Hesen Ruhanî û yê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan piştî civîna xwe ya li Enqereyê ya bi mijara Sûriyê hatibû lidarxistin, daxêniyeke hevpar veşand. Daxênî dihat diyarkirin ku her sê serokan biryarên dawî yên li Sûriyê yên ku piştî lûtkeyê 22 Mijdara 2017 li bajarê Rûsyê yê Soçiyê rû dabûn nirxandine. Hat tekezkirin ku her sê serokan îsbat kirin ku dê hevkariya xwe ya çalak berdewam bikin da ku agirbest navbera aliyên şerî de were dabînkirin û bi pêş de ketin pêvajoya siyasî di çarçoveya biryara Konseya Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî de were bidestxistin. Her wiha her sê serokan doxînê xwe de dubare kiriye ku bi xurtî pabendiyên bi serwêrî, serxwebûn, yekîtî û hevgiriya Sûriyeyê dikin. Ji aliyê din ve doxînî diyar kir ku Kongreya Diyaloga Niştîmanî ya Sûrî ya Soçiyê bi rê ve çû, hîmeke giring bû ku rê li ber pêvajoya siyasî vekir û soz daye ku demeke kurt de bi alîkariya Neteweyên Yekgirtî piştgiriyê bidin pêvajoya avakirina Komîteya Destûrê ya ku di kongreyê de biryara wî hatibû dan. Hat piştrastkirin ku dê piştgiriyê bidin Sûriyan da ku ji nû ve yekitiya welatê xwe damezrînin. Daxuyaniyê ku serokên Tirkiye, Rûsya û Îranê îmze kiribûn, piştrast kir ku hevkarî dê dewam bike da ku rêxistin, bizav, kom û kesên din yê ku girêdayî DAIŞ, Eniya Nûsrayê, El Qaîdayê bên ji nav birin. Herêmên li Sûriyê yên di bin dorpêçê de jî hatine gotûbêjkirin û daxuyaniyê de wiha hat gotin, Serokan biryara Neteweyên Yekgirtî ya rewşa mirovî ya xirab ya li tewaya Sûriyê ku Xûtayê Rojhilatî, Yermûk, Fua, Keferiya parêzgehê Îdlîbê, Bakurî parêzgehê Hemayê, Rukban û Reqa jî di nav de, kêfxweşî pêşwazî kiriye û bi xurtî bangî aliyên şer dikin ku xwe bi dûrxistina ji binpêkirina agirbestê di nav de hemû hikimên biryara navborî bînin cî. Daxînî de ev tişt hatin gotin, Serokan ji bo alîkariya mirovî ya zêdetir, çalakiyên paqijkirina mayînan were hêsankirin, ji bo avakirina saziyên aborî û civakî wek berê werin avakirin, ji nû ve avakirina binesaziya welêt, û parastina mîrata Sûriyê di serî de Bank Neteweyên Yekbûyî, ajansên mirovî û hêzên navneteweyî hat kirin. Daxuyaniya hevpar de çalakiyên koma xebata ji bo rizgarkirina kesên dîlgirtî, berdana kesên hatine revandin, radestkirina cinyazan bi kêfxweşî hat pêşwazîkirin. Di beyana hevpar ya her sê serokan de ser vexwendina rihanî civîna din Îranê bê lidarxistin hat parvekirin. Di çarçoveya civîna sêalî de li gel Serokê Tirkiyê û yê Rûsyê, Serokê Komara Îslamî ya Îranê Hisên Ruhanî di gotarekê de got, Bûyerên Efrînê çareser nabin ji ber ku divê rêz li yekitî û serweriya axa Sûriyê bê girtin û pêwîst e artêşa Sûriyê wê deverê kontrol bike û pêwîst e Tirkiye Efrînê radestî artêşa Sûriyê bike. Ruhanî diyar kir ku dewletên mezin bi zawa dabeşkirina Sûriyê dikin û ewan wê yekê red dikin û tu carî qebûl nakin. Derbarê çarekirina krîza Sûriyê Ruhanî got, Ev krîz bi rêyên serbazî û bikaranîna hêzê û sepandina çareseriyan ji dervayî welat çareser nabe. Evî herwiha got, ji mafê xelkê Sûriyê bi tenê ye ku biriya hilbijartinên demokrat biryarê li ser çarenivîsa xwe bidin. Roja çarê Nîsanê lûtkeyê sêalî ya Tirkiye, Rûsye, Îranê ser Sûriyê ku Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, Serokê Dewleta Rûsyê Vladimir Putin û Serokkomerê Îranê Hesen Ruhanî beşdar bûn qediya. Erdogan, Ruhanî û Putin piştî lûtkeyê civîna çapemenî ya hevbeş saz kirin. Erdogan da zanîn ku civîna sêalî ya ewil li Soçî kir û ya duyamîn jî li Tirkiyê û ev dê ya siyamî jî li Teyranê bikin. Derbarê operasyona dijî Efrînê de Erdogan wiha axivî, Ez vê hevkariya di operasyona Efrînê de serî de ya bi Federasyona Rûsyayê re gelekî girîng dibînim. Heman awayî bi Îranê re jî. Hevalên me yên eleqedar hem di asta wezîran de hem sererkanên me hem jî rêxistinên me yên îstîxbaratê heta ku van xebatên xwe bi wayeke di nav piştevaniyê de bidomînin ez bawer dikim ku em ê vê bingeha aşitiyê ava bikin. Di berdewamiya axaftina xwe de Erdogan got, Ji bo parastina yekperçeya axa Sûriyê divê Heman awayî hemû rêxistinên bê nêrîn û va doman. Di serî de Menbîç heta ku herêmên di destê PYD YPG de ewle bin em ê berdewam bikin. Ji bo herêmên kêmkirina aloziyê wek Tirkiye em hemû berpirsyariyên xwe bi hesasî bi cî tînin. Tişta ku em dev jê bernadin yekperçe axa Sûriyê ye. Serokkomerê Îranê Hesen Ruhanî jî got, Herêma me Di van demên dawiyê de rastî gelek pirsgirêkên mezin hat. Ev pirsgirêk terorîzm bû. Ev terorîst jî alî hindek welatan ve hatine perwerdekirin û bi çekên modern hatine arestekirin. Em dibînin ku daxwaza aşîtiyê ya gelê Sûrî zêde ye. Em dixwazin ku yektiya Sûriyê ji alî her kesî ve were naskirin. Serokê Rûsyê Vladimir Putin jî piştî Erdogan û Ruhanî axivî û got, Civîna wan berênî derbas bê û wiha domand, Civînê de me pirsgirêkên Sûriyê gotûbêj kirin. Ser mijarên bingehîn me li hev kir. Hevdîtinên Astanayê xwedî bandor e. Bi saya hevkariya Rûsya, Tirkiye û Îranê me derbên giran li terorê xistin. Em dê berdewamiya hevdîtinên xwe yê Astanayê dê giraniyê bidin mijarê siyasî. Karbidestên Amerîkî ji ajansa Reuters re ragihand ku rêveberiya Trump dê dijî Serokê Rûsyê Vladimir Putin û hîn karzasên pêwendiya wan bi hikûmeta Rûs re heye toleyan ragihîne. Biryarên li ber vê hefteyê werin ragihandin dê toleyên herî tund yên dijî karzasên Rûs bin. Amerîka di 15 Adarê de ji ber êrîşên înternetê yên di salên dawî dijî 19 kes û pênc saziyan ku di nav wan de serwîsên îstîxbarata Rûsyê hebûn tole ragihandibûn. Toleyên meha Adarê her çiqas toleyên herî tund yên rêveberiya Donald Trump bûn jî ji ber ku ne dijî kesên nêzî Pûtîn û karbidestên hikûmeta Rûs bûn ji aliyê Komarî û Demokratan ve hatibûn rexnekirin. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rexneyên tund Serokwezîrê Îsraîl Binyamîn Netanyahê digire ku gotiye leşkerên Tirk Efrînê stemkarî dikin. Erdogan got, Îsraîl dewleteke terorîst e û li 40 Xeza û Urşalaymê dike li pêş hemû cîhanê ye. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan piştî kuştina 15 Fîlîstîniyan li ser sînorê Xezayê rexneyên tund dewleta Îsraîlê kiribûn. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahê jî li ser Twîttera xwe bersîv dabû Erdogan û got, Artêşa herî bexleq ya cîhanê dersa exlaqê ji kesê ku şeş sal in sîvîlan bombebaran dike nagire. Her wiha Erdogan ji Serokwezîrê Îsraîlê re got, Cîhanê yek hezkiriyê te jî nîne. Bersîva ku we Netewên Yekgirtî de derbarê Yeruşalayim de girtiye li holê ye. Nebêje çekên me yên atomî hene, dem dê were em çekên atomî jî kar nakin. Hefteyekî berê wî Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew dê li demekê nêzîk ji Sûriyê vekişin. Trump got, Hebûna me ya li Sûriyê dayîş bû, ti sedemên din nebû. Em gihîştî gihîştine vê armanca xwe. Li gor nûçeya ABC Newsê Serokê Amerîka Donald Trump got, Em ê li demekî nêzîk ji Sûriyê vekişin û wiha domand, Li Rojhilata Navîn me heft trîlyon dolar xerc kiriye, bila hinekî jî welatên din yên li wê derê bi Sûriyê re mijûl bibin. Lê piştî demekî kin karbidestekî bilind yê Amerîka çarşemê ragihand ku Serok Donald Trump. Trump civîna Civata Ewlekarî ya Netewî de qayîl bû ku hêzên Amerîkî li Sûriyê bo demekî dirêjtir di wî welatî bimînin. Berpirsekî Amerîkî ragihand, Trump mayîna hêzên Amerîkî bo demek dirêjtir li Sûriyê razî bûye û tekez kir heya şerê DAIŞ'ê bi dawî bibe hêzên wan dê li wî welatî bimînin. Ev biryara Amerîka piştî hîn doxêniyên Trump tên ku gotibû dema vekişiyana hêzên wan Sûriyê hatiye. Lê zêde ji birêveberên Îdareya Koşka Spî dijî wê nêrîna Serokê Amerîkayê bûn û ragihandibûn ku nabe ku ev Sûriyê vekişin heya niha şerê DAIŞ'ê dawî nebûye. Hat diyarkirin ku artêşa Amerîkayê depoyeke xwe ya çekan ya bi qasî 39 tonî ya li baregeha Încirlîkê bi operasyonekê derbazî welatekî din kiriye. Li gorî ajansa Tirkî ya bi navê Dahayê, Amerîkayê konteynereke xwe ya depoya çekan ya li baregeha Încirlîkê ya Edeneyê derbazî welatekî din kiriye. Hat îdiakirin ku ev depoya çekan li Erebistana Siûdiyê hate bicîkirin. Di nûçeya Dahayê de hat ragihandin ku ev konteynerên 39 ton e û dirêjayê wê bi qasî 15 metroyan e. Hêjayê gotinê ku herî dawiyê hatibû gotin ku artêşa Amerîkayê ji bo leşkerên xwe yên li Minbîcê û hêzên Êzidê piştgiriya hêz dabû. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron ji bo Sûriyeyê bi telefonê axivîn. Serokkomariya Fransê bi daxuyaniyekê ragihand ku her du serok wek hev difikirin ku nabe tu tişt wan ji armanca bergirtina li vejîna DAIŞ'ê li Sûriyeyê dûr bixe. Li gorî daxuyaniyê Serokkomariya Fransê her du serokan diyar kir ku wek hev difikirin ku nabe tu wan ji armanca rêgirtina li ber vejîna DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê bi dûr bixe. Hevpeymaniya Amerîka pêşengiya vê dike gotinên balbirina ji ser şerê DAIŞ'ê û dûrxistina ji armancê ji bo operasyonên Tirkiyê yên dijî YPG'ê tên bikaranîn. Hevpeymaniya Amerîka pêşengiya wê dike gotinên balbirina ji ser şerê DAIŞ'ê û dûrxistina ji armancê ji bo operasyonên Tirkiyê yên dijî YPG'ê tên bikaranîn. Her wiha daxuyaniyê de wiha hat gotin, Trump û Macron di mijara hevkariya ji bo pêvajoya veguhêza siyasî ya berfireh Sûriyê de wek hev difikirin. Qesra Spî jî ragihand ku her du serokan ev rê jî gotûbêj kirin da ku DAIŞ'ê bi tevayî ji nav bibin. Li gor agadariyan ji deverê 60 serbazên Fransî ji Minbîcê derbazî Girê Spî bûne û dest bi xebatên xwe yê serbazî kirine. Her wiha hate ragihandin ku Fransiyan al yên Fransî li ser bingehên xwe jî daliqandine. Pêrî çend rojan jî serbazên Fransî li gundên Şûyî ji bi cî bûbûn. Berfirehîya xebatên serbazên Fransî piştî daxuyaniya Serokê Fransa Macron ya piştgirîkirina deverên Kurdî hat ku ji aliyê Tirkiyeyê ve ev biryara Fransayê bi tundî hatibû rexnekirin. Ev demeke rayederên Tirk diyar dikin ku dê li dijî Minbîcê operasyoneke leşkerî pêk bînin. Ji aliyê din ve tê gotin ku Amerîka ji bo herêmê hêzên xwe dişîne û herî dawî karwanekî ku dirêjaya wê kîlometreyekê şandiye Minbîcê. Li gorî medya Tirkî di dê Nîsanê karwanê Amerîkayê yê bi qasî kîlometreke dirêjayî ji Qamişlo ber rojavayê Sûriyê hereket kir. Li gorî hemen nûçeyê di karwanên têran de vesayîtên leşkerî, tankêrên sotemeniyê, barîrên bêtonê hebûn. Her wiha di karwanî de ambûlans jî hatin xuyakirin. Fermandarê Hêzê Navendî yê Amerîka Joseph Votel ragihand ku çûyîna hêzên Yekînayên Parastina Gel bo Efrînê bandor li ser operasyona wan dijî DAIŞ'ê kiriye û got divê ev operasyonên xwe yên li Sûriyê berdewam bikin. Fermandarê Hêzê Navendî yê Amerîkayê daxuya kirin çûyîna YPG'ê ji bo Efrînê bandor li ser operasyonên dijî DAIŞ'ê kiriye û dubare got ku YPG li qadê şirîkê wan yê serekî ye. Votel her wiha got, Hîn ji deverên ku DAIŞ lê heye û hene jî pêwîst e ew operasyonên xwe berdewam bikin. Hefteya borî li Stenbolê du endamên DAIŞ'ê tevî zêr û zîv û mîlyonan dolaran pere hatin desteserkirin. Hêzên dijî terora Tirkiyeyê li Tirkiyeyê bajarê Stenbolê hember du endamên DAIŞ'ê ku bi karê veguhastina pereyên re mijûl dibin operasyonek encam dan. Di operasyonê de du welatiyên Tirkiyê ku endamên DAIŞ'ê ne hatin binçavkirin. Li gerîna mal û nivîsgehên wan de hîn alavên çavdêrî û çekdarî, heşt kîlo zêr, 25 kîlo zîv, 1,300,000 dolar, milyoneke zêdetir lîra û milyonek dolarê zêdetir pereyên welatên cûr be cûr hatin desteserkirin. Konseya Ewlekarî ya Neteweyên Yekgirtî li ser daxwaza Brîtanyayê ji bo gotûbêjkirina mijara jehrîkirina ajanê Rûsî yê berê kom bû. Di vê civînê de Rûsyayê û Brîtanyayê hev du sûcdar kirin. Nûnerê Rûsyê yê Neteweyên Yekgirtî Vasîlî Nîbênzya îdîayên jehrîkirina ajanê Rûsî red kirin û got, Londonê têkiliyên me yên welatên din re jehrî kirin. Nûnerê Rûsyê îdîa kir ku Brîtanyayê rê propagandayê dimeşîne û wiha axivî, Hûn bi agir dilîzin. Nûnera Brîtanyayê Karen Bridge jî Rûsyê sûcdar kir û got, Tiştek. Şek nîne ku Brîtanyê veşîre. Ajanê Rûsî yê berê û keça wî li Brîtanyê hatibû jehrîkirin û Brîtanyê ji ber vê bûyarê Rûsyê sûcdar kiribû û herwiha di vê çarçovê de her du dewletan jî dîplomatên hevdu dersînor kiribûn. Welatên Rojava jî dîplomatên Rûsî dersînor kiribûn. Dibê bê gotin Brîtanyê destûra serdankirina qîza ajanê jehrkirî da konsolên Rûsyê li Londonê. Serokê Hikûmeta Katalonyayê berê ku Almanya hatibû desteserkirin hat berdan. Charles Puigdemont 25 ê Adarê li Almanyê piştî ku Îspanyê biryara girtina wî derxistibû hatibû desteserkirin. Serokê Katalonyayê berê tevî daxwaz dozgeriya girtinê û radestkirina bo Îspanyê ji aliyê dadgehê eyaletê ve hat berdan. Puigdemont piştî referîndûma yekê cotmeyê ku ji bo serxwebûna Katalonyayê pêk hat neçar mabû ku ji Îspanyê dakeve û berê xwe bide Brukselê. Gudarên hêja ew bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya radyoyê re teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.